Bütün mücadeleler, bütün şeyler barışı hedeflemesi lazım. Ji aliyê navenda lêkolînên civakî ya Dicleyê dîta me ve bi beşdariya rojnameger, akademisyen, nivîskar û nûnerên saziyên sivîl civînek bi navê di çarçoveya pirsa Kurd de têgihiştina medyayê hat li darxistin. Di civînê de rola medyayê ya erênî û neyînî di çareseriya pirsa Kurd de hat nirxandin. Rêveberên dîta me amaje kirin ku li Tirkiyeyê zimanê medyayê gelek caran bûye sedem ku pirsa Kurd kurtir bibe û li pêşiya çareseriyê bibe asteng. Rastî medya Türkiye li ser mesela Kurdîda pir tiştê baş çênekî heya niha. Xebata me jî em divê ki tiştê baş çêbe çünkü medya rastî zimanê vî milletî û müjê vî milletî yani millet bi rastî bi tiştê rast bihese bi tiştê rast hîn bibe ev hîn rahat tiştekî baş derkeve holê. Bulunmuş olayı. Di civînê de bandora medyayê ya li ser nêrîn û helwesta civakê jî hat nirxandin û bal hate keşan ku şêwaza medyayê dikare neteweyek, olek an jî zimanekê di çavê raya giştî de tawanbar bike ku rojnamegeran anî zimên ku zimanê li hember Kurdan hatî bikaranîn niha hember penaberan xwe dide der. Medya açısından da yanıtı. Di salên notî de Kurdan koçî Rojavayê Tirkiyeyê dikirin û ew Kurd di çavê civakê de weke tavanbar dihatin dîtin ku sedemek vê yekê zimanê medyayê bû. Niha jî heman helwest hember penaberên Afganî û Sûriyeyê heye, ew helwest xeter e. Dîta me di civînê de rapirsiyek li bajarên Diyarbekir, Ruha, Mêrdîn û Wanê li gel 600 kesan hatî kirin jî aşkere kir. Ji sadê 43 beşdaran dibêjin medya di çareseriya pirsgirêkên civakî de dikare rolek erênî bilêze. Ji sadê 40 jî dibêjin medya dikare bandorê li nêrîna siyasiya welatiyan bike. Ji sadê 61 jî dibêjin pirsgirêka herî mezin a medyayê zexta desthilatê ye. Di rapirsiya navenda lêkolînên civakî ya Dicleyê dîta me de ji welatiyên Bakurê Kurdistanê tê pirsîn ku gelo hûn bawer dikin medyaya Tirkiyeyê serbixwe ye an ne? Ji sadê 71.18 welatiyan dibêjin na ne serbixwe ye. Ji sadê 28.8 jî dibêjin serbixwe ye. Lê dîsa jî hêvî heye ku tê gotin medya dikare di çareseriya pirsa Kurd de roleke erênî bilêze. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.